Hatin ser axa qral û qralîçeyan. Ez ji qesra Herdî Gerdî a Qral Hîp Hop ku ez deneyeke erjeng lê dikim radigihînim. Qral Estîgo hat vir ku Qral Hîp Hop bi xwe û çavê wî lê ye ku wexta qral di xew de be wê ji nişka ve êrîşî wî bike. Çi? Zû de! Saeta min a bi elarm li ku ye? Na saet çend e? Saet çend e? Saeta min a bi elarm li ku ye? Na saet çend e? Ez vir tiştekî nabînim. Her der tarî ye. Ji bo Xwedê hûn dikarin xêrekê min bikin û lembê ji min re vêxînin. Saeta min a bi elarm! Saeta min a bi elarm! Şûnde bide min! Saeta min a bi elarm bide! He, niha saet çend e Susmar Beg? Wexta xwarina şîvê ye wey Xwedê nehişto. Ji bo Xwedê saeta min a bi elarm bide min. Saeta te ya bi elarm? Bê bîskek dinê bigihîjî saeta xwe. Saeta te zikê min de ye. Baş tê derî, ev pir girîng e. Hîpo, ez nikarim zêde vê ragirim. Ez ê ana vê derxînim. Ev fikreke pir baş e. Ji bo çi ev heya niha nehatibû bîra me? Baş bû ku te ba min kir. Ji bo tu ji wê saeta bi alarm xelas bibî ez ê alî te bikim. Lê ez ji niha ve bibêjim ê hewqasî ne hêsan be. Bi Xwedê ez ê te neyşînim. Min serê te dikim ku ez li dev te nekim. Ji bo Xwedê çîrke çîrka wê saetê bisekinîne. Ev ne ew e. Xwe tev nede. Ez dibêm qey min ew dît. Ez ê niha te pirtik pirtikî bixwim. Aha! Dîsa tu yî pestikoyê velqitî. Haya te ji wî çermê te yî genî hebe wê baş bibe. Hêle bila ew biçe. Yan na! Belqitiyo gêj bûye. Divê ez ji vê sûdê wergirim û saeta bi alarm bigirim. Kral Hîp Hop ku berî saeta wî bibe xwarina hestîko çawa dikare bigire? Divê yek derhal çareseriyekê bibîne. Ho! Merheba! Ez dora kelehê gijî geriyam û avayê ez vegeriyam. Kêfa te ji muzîkê re tê? Lê muzîk tu vê wisa ji ku dizanî? Na, tu carî dev ji muzîkê bernede. Ez ê îşa te vêyî vekim, lê ew ê tiştekî hîs neke. Va em dest pê bikin. Vaye saet li vir e û hîn jî dişuxile. Bi rastî jî plana me bi kêr hat. Oh, mala te ava! Were vir ku ez te têr maçî bikim. Tu yê wî şiyar bikî. Careke din jî hestî ku xwesteka xwe neanî cî. Lê ji kesî re nebêjin ha. Yum yums puffed up and grossly fat One day he's sure to go splat Always take your hat off the chair Or he'll squash it into thin.